bu çok zor. Savaş benim anne, arkadaşlar, babacığım kaldık. Şer gelek zehmete. Bavu dayka min li wirman. Dilê min her kerî li wan digere. Tiştên gelek xirab li wir diqawmin. Mirov dimirin. Gelek tirsnak e. Çocuk, Torun, evet, kızınız. Oğlum, Olena Özdoğan. benim oğlum, benim torun. Milan. Ji bo serdana kur, nevî û bûka xwe ji Tirkiye çûbû Ukraynayê. Hoş geldiniz. Bu çok zor. Lê ji berê êrişa Rusyayê neçarman bi hev re ji wî welatî derbikevin. I want to wish our soldiers a lot of health. Li ser sînor bi çavêngirî, behsa trajediya li wê derê dike û hêrsa xwe ya li dijî Rusyayê tîne ziman. No, I don't like Russia. Abi yank. I want Ez ji Rusyayê hez nakim. Dilê min gelek değişe. benim kalbim. Herkes direwşeke zehmet de ye. Çünkü herkesi şimdi çok zor. Şer û rûbirûbûnan berê bi hezaran malbatên Ukraynî daye sînorên welatên cîhanê. Piştî şer hejmareke zêde ya Ukrayniyan li ser sînorên Edirne û Kirklarelê jî tên Tirkiyê. Vyacheslav Şeggayî jî hevjîna xwe ya ducanî bi firokê ji Ukraynayê şandiye İzmîrê. Lê ew her du zarokên xwe neçarmane bi otomobîlê xwe bigihînin Tirkiyê. I cannot explain my words and my heart because Ez bo ravekirina hestên xwe yên derbarê şer de zehmetiyan dibînim. Ji ber piraniya malbata min hêjî lûrin. Duh bi şev ji keyfê reviyan. Em bawer nakin ku ev yek bûye. Gelek ji xelkê li bajaran di metirsiyê de ne. Kiev'den çıktılar yola ve Romanya üzerinden Bulgaristan'a. Tirkiye ji bo xelkê Ukrayna ne welatekî xerîb e. Ji ber sêyem welate ku xelkê wê li ser rasta cîhanê herî bêhtir serdana wî welatî dikin. Piraniya wan di mehên havînê de bo borandina demên xweş dihatin Tirkiyê. Lê niha bo parastina canê xwe tên. Li gor netewên yekbûyî heta niha zêdeyî 150,000 kes ji Ukraynayê ji ber şer ji welatê xwe derbider û koçber bûne. Ferdî Sak, Rûdaw.